Bernama Koçka Çira çax û demê we baş bin temaşevanên hêja bernameyekî xwe de em li pêşberî we ne. Bernama me îro li ser destanek ya destanekî ku di nava dîroka Kurda de belkî di rêza herî pêş de bê. Ev destan li hemû herêmên Kurdistanê, li hemû ciha, li hemû gunda, li hemû odeyan, li hemû şikeft û konan hatiye gotin. Her tim serpêhatiya vê destanê ji nifşên rû re hatiye şîrovekirin, hatiye gotin. Hemû dengbêj, hemû helbestvan, çîrokbêj navê vê destanê dibêjin, bi kar tînin. Serpêhatiya vê destanê serpêhatiyekî wilqas mezin a ku Kurdistan heta îro jî bejna xwe ji ber li ber berxwedana vê destanê ditewînê. Ev destan destana keleyekê ya. Kelehekî cihê berxwedanê. Kelehekî ku serî ji dijmin re dananî. Kele, keleha dimdimê ya. Keleha dimdimê cihê berxwedanê, cihê mêraniyê, cihê jinên ku netirs. Jinên ku li hemberî hovana, însankujan, li hemberî dagirkeran Dawî li jiyana xwe anîn. Li cihê herîn bilind xwe avêtin ji bo ku namûsa Kurdan nekeve destê mînayên DAIŞ'ê îro, dijminên şahê Îranê mînayê DAIŞ'ê îro. Berxwedana Kela Dimdimê eynî mînayê berxwedana Rojavayê Kurdistan ku di şexsiyeta Kobanê de li hemberî DAIŞ'ê bi ser ket. Lê mixabin Kela Dimdimê li hemberî dijminên gelê Kurd bi ser neket. Çima bi ser neket, sedemê wê çi bûn, ji ber çi bû, em ê îro van bi mêvanên xwe re biaxivin. Mêvanê min ê îro ji nêz ve hûn nas kin, Kakşar Oramar, lêkolîner, dîroknas, rojnamevan û civaknas. Her wiha malbatekî me yê din ku ew bi xwe jî Ji Colemêrgê eşîra Berwarîna ji gundê Deştan ew jî wê hinek stran, payîzok ango beytên ku li ser vê destanê tên gotin me re bêjin. Belê temaşevanên hêja di serî de Kakşar Oramar, mamosta tu bi xêr hatî. Gelek gelek spas dikim memnûn ku îro Çira TV di bernameya Koçka de. Ronahiyê dixe ser bûyereke rastîn ya dîroka Kurda ku ew jî serhildana Kela Dimdim li dijî Împeratoriya Sefewî ye di sedsala hevdan de. Gelek spas dikim ku we em mêvan kirîn. Ser çava hatî, spas dikim. Her wiha mêvanê min din bi xwe jî wek me gotî ji Colemergê ne, ji eşîra Berwariyan ne, ji gundê Deşta qeza Çelê. Apê Evdî tu hema karibî destpêkê de xwe wek malbat hûn bi temaşevanê me bidin naskirin? Gelek spas te dawetî vî programa xwe. Programa ser Kelo Dimdim, Kelo Dimdim dîrokeke ya Kurdistanê me hez kir. Bi xelkê me yê nov û dengê wê kelê gulê nebû hemî bihîzin bi vî programê te yê xweş. Ez jî Ebdî Deştanî me. Ji gundê Deştan qeza Çelê. Gundê me li ser hudûdê Bakur û Başûr e. Û ev e jî birayê min Tehsîn, hevjîna min Fehîma û jin bira min Gulê. Îro em dêrê amade bûyne. Bo ku çend pirsa tu ji me bikin jî bersivê da pirsa bidin yê em zanî ser kela dindimî û çend strana. Hûn ser çava hatin. Gelek memnûn sipas. Xwe em ê stranê jî di navberê de çawa stranên govendî dihatin gotin li ser wê berxwedanê em ê bi temaşevanê xwe parve bikin. Mamosta Kakşar destpêkê jî de min got Kela Dimdim destanekî di nava destanên Kurd de belkî di rêza herî sereke de ya herî pêş de ye. Serpêhatiya vê destanê, dîroka wê, wextê wê, tu destpêkê dikaribê zanyariyan wê demê serpêhatiya wê tu bi me re hinekî zelal bikî. Belê, Dimdim wek dibêjin navê çiyayekê ye. Li ser Dimdim kelayek di serdema Sasaniyan de hatiye çêkirin û di sedsala hevdan de Emîrxanê Lebzêrîn yê Biradostî hatiye ji nû ve ew kel kela dirust kiriye bi destûra Şah Ebasê Sefewî yê yekê. Şah Ebas du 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 bûne yekê û duyê. Ev bûyer. Di sala 1018 Hicriyê Qemerî ku dike 1609 Zayînî yanî 406 sal berî niha li Rojhelatê Kurdistanê li me herêma Urmiyê qewimiye û kela dikeve 18 kîlometriya başûrê rojavayê bajarê Urmiyê. Kela Dimdim. Herêm yanî ew kela li ser menteqa Mirgever û Tirgever, menteqa Biradosta û nêzîkî geliyê Qasimlo ye. Herêmeke gelek gelek xweş e, çiyayî ye. Ez bi xwe yek car çûme ser Kela Dimdim. Rastî jî di hindek destana de hatiye gotin dema mirov diçe ser Kela Dim ser ciyê yanî berê Kela Dimdim hez dike ku hakimê hemû dinyayê ye. Bi rastî jî wisa ye. Çunkî tu li wê derê hakimiyeta te bi awayê dîtin li ser herêmê hemûyê heye. Mirov hez dike ku Tiştekî din e li vira û ev kela li gor min tê de yekemîn serhildana siyasî tarîxa siyasî ya Kurdistanê de tê de qewimiye. Ew jî di dîroka Kurda de, di dîroka azadîxwaziya netewa Kurd de Destpêka nivîsandina an jî em bêjîn edebiyata şifahî ya manîfestoyekê ye ku di çav û di his û hestên xelkê de ew nasnameya xwe daye xuyakirin. Niha kela çi jê nemaye, tenê binê şêwê maye. Ji ber ku li pey têkçûna kela Dimdim yanî serhildana kela Dimdim, Di navbera du împeratoriyên Osmanî û Sefewî de peymanek hate girêdan ku hemû qelayên Kurdistanê bi taybetî ew qelayên ku ji Makoyê tên heta diçin menteqa Îlam û Loristanê ew qela hemû bêne xerakirin. Ev di peymana Qesra Şîrîn de. Qesra Şîrîn de belê. Ji ber ku ewan dizanîn ku Ew qela, hebûna wan qela yanî mayîn û zindî mayîna nasnameya milî ya Kurd û hereketa siyasî ya Kurd. Ev jî piştî berxwedana Kela Dimdim. Piştî berxwedana Kela Dimdim. Yanî Kurd bi rêya qela dikarin li ber xwe bidin û siyaseta Sefewiya Di warê asîmîlasyonê de, di warê îlla bîlla hûn ê bibin şîe bo ku em sinorên xwe bi rêya şiîtiyê biparêzin, ji wir û şûn de dest pê kir û lê heta roja îro jî bi ser neketine. Tevî ku bi sedan ferman û qetliam û jenosayd Jenosaydên ku nasnameya wan nehatiye nivîsandin, nebûne belge, tenê di stranên dengbêjên Kurd de reng û rêyê xwe daye diyarkirin, li wê derê qewimîn. Ema Kurda heta roja îro jî li ber xwe de û teslîmî ne Împeratoriya Sefewî, ne ya Qacarî, ne ya Pehlewî û ne ya hikûmeta qaşo Îslamî ya îro ku eynen li ser siyaseta 400 sal berê niha ya Sefewiyan pêngavên xwe davêje. Û dixwazim bê tiştek jî bêjim sê jêder hene ku behsa bûyera Kela Dimdim dikin. Kela Dimdim rûdaweke ku serhildana wê qewimî ye. Dengbêjên me, dengbêjên me ku ez her tim wan dişibîn me wan pêxemberan ku ayetên îlahî anîn û di nava xelkê de hişyarî belav kirin, zanyarî belav kirin, wan dengbêjên me jî eyn rolê pêxembera lîstine. Medyakarê me, rojnamevanê me, rewşenbîrê me, nivîskarê me yê sedan sala ew dengbêjê me bûne. Em ê pişt re behsa zêdetir behsa rolê wan bikin. Yekemîn jêdera ku ji aliyê rewşenbîrekî Kurd ve behsa Kela Dimdimê kiribe 1617 an Feqiyê Teyran e. Feqiyê Teyran di sedsala hevdan de çend sal piştî çêbûna boyera Kela Dimdim beytek nivîsandiye di dîwana wî de heye beyta Dimdim dibêjinê û di dîwana Feqiyê Teyran de heye. Ev jêdera yekê ye ku ji hêla şairekî klasîkê Kurda rewşenbîrekê wê serdemê bi xembarî, bi kul û keser, bi hesreteke kûr û dûr behsa serhildana Kela Dimdim kiriye. Çima bi bin ketiye, çima Kurda serê xwe bilind kiriye, Mîrê Emîrxanê Biradostî kî bûye, çawa xwe pê gihandiye, çawa li dijî. Şah Ebasê Sefewî li ber xwe daye serhildan çêkiriye. Ev bi awayekî nivîskî heye û li gor Mamoste Ebdulreqîb Yûsif lêkolînvanekî me wek dibêjin yek ji wan kesên ku arkeologekî baş e li Başûrê Kurdistanê ye xelkê herêma Behdînan e belkî kekê Evdî wan jî binasin dibêje destnivîsa Feqiyê Teyran ya li ser Beyta Kela Dimdim niha jî di gelek malên Kurda de maye. Li pey 400 sala. Cihê Feqiyê Teyra temaşevanên bi belgî. Feqiyê Teyran ji Bakurê Kurdistanê ji Muksê ye. Ji Bakurê Kurdistanê niha jî mezarê wê li Muksê ye. Şair û hunermendekî me yê sedsala hevdan e. Dikeve wilayeta Wanê. Dikeve wilayeta Wanê. Yanî aliyê kultur ew de nêzîkî herêma Colemêrgê ne jî. Muks cihekî Medeniyet, şaristaniyeta Kurda ya kevn e, mîrê Kurda li wir jî hebûne û Feqî Teyran jî di bin siya mîrekî Kurd a, mîrên wê demê yên serdema Osmaniya de xwe pê gihandiye. Ev jêdera yekî ye. Jêdera duyê ji aliyê dijmina ve hatiye nivîsandin, ew jî kitaba Alem Arayê Ebasî ye ku Iskender Munşî nivîsandiye. Iskender Munşî Weqayenigarê serdema Sefewiya yê Koşka Şah Ebasê Sefewî ye. Însanekî mutemelliq, însanek ku bi nirxê rojê, bi nirxê rojê qelemê xwe bi kar aniye. Lê di kitaba xwe ya Alemeray Ebas de dema ku behsî bûyera Qela Dimdim dike, tevî ku li dijî Kurda û Kela Dimdimê û û serhildana Kela Dimdim û Emîrxanê Lebzêrî ne, lê dîsa jî gelek rastiya bi me dide aşkera kirin. Meselen. Xwe jî şahidê bûyerê ye ne? Şahid belê li wir e, li wir e, li wir şahid e belê. Ji ber ku gotina te bi şêkir ew bi xwe dibêje, dibêje piştî ku hêza wî dişkihê, Dibêje jin xwe dikişînin cihê qesrê yê herî bilind. Belê, belê. Em, em ê behsî berxwedana wê bikin, çawa bûye detayên wê. Ew di kitaba xwe de bi hûrî, bi hûrû, bi, bi gilhûrî behsa çêbûna qelayê wek dibêjin dijayetiya Emîrxanê Lebzêrîn û wek dibêjin fesadên ku di vê navberê de agirê dijminatiyê di navbera her du aliya de xweş kirine dike û di tê de tiştekî haşa nake ku Kurda heta qetra, heta dilopa xwîna xwe ya dawiyê li hemberî artêşa weke Moro Melexa ya Şah Ebasê Sefewî li ber xwe dan û xwe teslîm nekirin, hemû jî hatine kuştin. Dawiyê dawiyê jî Emîrxanê Lebzerîn ji bo gotûbêja diçe nava xîwetên Sefewiya û li wira dîsa bi awayekî namerdane tê şehîdkirin tevî hemû hevalên xwe. Serhildana Kela Dimdim. Bûyer çawa dest pê kir? Em karin wê Ez tenê tiştekî bêjim yanî ku ev ê em bîr nekin. Serhildana Kela Dimdim yanî Kela Dimdim wêran kirin lê Kurda şikest nexwar. Kurd bi ser ketin. Ber ku Kurda xwe teslîm nekirin. Îca jêdera sêyê jî em behs bikin. Yanî di jêdera duyê de ya Alama Rayê Ebasî de dijminan nivîsandiye ema em di wê kitabê de dibînîn ku çawa behsî mêrixasiya Kurda, çawa behsî parastina kerameta Kurda, şeref û namûsa Kurda, nasnameya netewa Kurda di wê serhildanê de wek dibêjin rûyê xwe dide nîşandan di wê kitabê de heye. Ez tewsiye dikim ku kesên ku dixwazin baştir Kela Dimdim binasin serhildaneke çawa bûye Emîrxanê Lebzerîn kî ye wê demê Kurd xwedî rewşeke çawa ya civakî, sosyal û siyasî bûne wê kitabê bixwînin. Jêdera sêyê ya herî giring li gor min dengbêj û beytxanên Kurdan in, xweşxanên Kurda. Ku wê demê ew destana qehremana, qehremaniya Kurda di bin pêşengiya Emîrxanê Lebzêrîn de zû ketiye ser zimanê destanbêj û beytbêj û dengbêjên Kurda û li pey 400 sala, 400 û çend sala sing bi sing, nifş bi nifş heta roja îro gihaye me û em dibînîn meselen li herêma Colemêrgê îro çar Dengbêj hunermendê me li vir in û bi awayê meqamî û govendî yê beyta dimdim bibêjin. Çawa destpêkirina Em berî wê berî ku min pirse bikin em ev Şah Ebas hinek te bide naskirin. Şah Ebas bi xwe. Kuwa ew ji kuwa Şah Abbas ji malbateke Sefewiya ye. Sefewî bi xwe bi esla xwe malbateke Kurd in. Kurdên Erdebîlê ne. Û destpêka împeratoriya wan em çax bûye li gel wek dibêjin îqtidara împeratoriya Osmanî li Tirkiyê û li gelek welatên din yên Ereba, Iraqê û ji hêla din jî li Bakur împeratoriya Qeyseriya ya Rûs ser kar bûye. Vane Şah Ebasê Sefewî berî wî Şah Îsmaîl di şerê Çaldiran de, şerê Çaldiran yanî çend sal beriya bûyera wek dibêjin Qela Dimdim belkî nêzîkî sed û tiştek yanî ne sed nêzîkî heftê heştê sal beriya wê ew Osmanî bi şer hatin û di vê navê de dîsa yê ku zirera mezin dîtin Kurd bûn çunkî li deşta Çaldiranê ev şera qewimî. Vî aliya Osmaniya eşîretên Kurd anîn li hemberî Sefewiya sekinîn. Wê aliyê din jî Sefewiya dîsa eşîretê Kurd anîn. Kurd bûn çeperê yekê yê şer li dijî hev ji bo du împeratoriya. Lê ji ber ku armancên împeratoriya Sefewî ew bûn ku bi rêya ola resmî ya Şîîtiyê ku wê demê li 1501 Şah Îsmaîlê Sefewî da îlankirin û pirraniya rûniştvanên Îranê Sunnî bûn, armanca wan ew bû ku yek li hemberî Ereba kultur û zimanê xwe biparêzin, di duyê dîsa li hemberî Osmaniya û Qeyseriya Rûs hakimiyeta xwe ya siyasî biparêzin û ya din jî bi rêya faktora mezheb Şîîtiyê ew îqtidara xwe ya siyasî û ya cografî berfireh û zêdetir bikin. Ev qetliamane ji ber wê jî mesela em dibînin li Urmiyê û li menteqa Mukriyan li Senendec qewimîne û gelek Kurd jî hatine asîmîle kirin. Yanî armanca wan ew bû. Malbateke Kurd bûn bi esla xwe lê pişt re te dît ew ewa xwe înkar kirin û li dijî Kurda hatin dîsa li dijî Kurda serhildan çêkirin. Hemzeman li gel Qela Dimdimê gelek qelayê din yê Kurda jî li Makoyê, Xoy, Selmas, li menteqa Erdelan, li menteqa Mukriyan, Mihabatê, li Xanê û Îlamê û Loristanê jî hebûne. Lê li pey peymana Qesr Şirîn 1639 destûra xerakirina wan qelaha dan. Yanî li vira hem Kurd têne kuştin, hem samanê Kurda tê talankirin çi ber ku di wan kelaha de kitab hebûne ku destnivîs bûne bi ava zêr hatine nivîsandin. Ew hemû meselen Osmanî dema têne ser kela Bitlîsê çi dikin çi nakin. Heft yanî dibêjin heftê barê hêştirên hêştira tenê kitab ji kela Bitlîsê derxistine birine Stenbolê ku îro jî di arşîva Stenbolê de mane. Ya din jî mîrasekî Kurda yê arkeologiyê wêran dikin. Ew qela, qela meselen Dimdimê ya serdema Sasaniyan e. Sedan sal. Sedan sal beriya hatina Îslamê jî heta ew qela hebûne. Eva ne jî wêreng. Yanî di vir de armanca wan ew bûye ku bi jinavbirin û tunekirina van tiştane nasnameya siyasî, kultûriya Kurda ji holê rakin. Ev yanî bi kurtî Şah Ebasê Sefewî nêzîkî çend sed sala hukimdarî kirine li Îranê û li pey wan Qacarî hatine. Li pey Qacariya jî Pehlewî hatine û li pey Pehlewiya jî ev hikûmeta teror û wehşetê ya Komara Neîslamî niha li ser kar e ku karê wê rojane îdamkirina ciwan û şoreşgerên Kurd e. Li ser Emîrxanê Lebzêrin jî eger te xwest em pişt re dikarîn dîsa hindek. Ez ê elbet bipirsim. Bila mamosta Evdî hinek behs bike te dî me destpêkê jî digot me got ev destan ev serpêhatî li hemû herêmên Kurdistanê bela bûye li heme herêma hatiye behskirin heta Kesên emrê xwe mezin ji ciwanên nifşê nû re gotine ji bo ku winda nebe we jî kê girt çawa li cem we hat gotin behsa wê bi çi rengî ji we hat ji wer hat kirin? Xwedê rola herê mezin wekî ku Çiya jî gotî bi dengbêjê Kurdo bûye deverê. Rana sê cûra gotîne, rana dimdim gotiye, Strana xana jî gotiye eynî ay paxanê lebzêrîn û xanê mukreya goda ku bên. Heqê wî jî neyê defazekirin û beyt jî gotiye beyt. Berê de êvara de cem min e malekê ew ê beyt zanîn û ji ber dikirin. Da beytê vê gelek cih şevê xilas nedibû. Dihêlin bû şev û paştir. Rica wextê wan pîremêra wesa bi dil û can, wesa bi dilekê xweş digot. Îngê xencer hebû, gelek ca da xencerê dixwe ne lazim mirov reqê to neba eger bi mirovî de ne ber xencera hin şer xweş kir û hin Hemaset. beyta dimdimey yanî bi dil û can digot û xweş dikir. Ji bo ku ciwanên me mamoste Evdî ji bo ku ciwanên me fam bikin beyt çi ye tu karê çend dewa ji beytê bêje ji bo ku fam bikin beyt bi çi rengî tê gotin. Beyt çawa navê te ku bên straneke klasîk, straneke kûçik û dîwana On strana ku heyranû bey jî ê şono ye. Tu çend gotina karibe bêje bila fam bikin ciwan. Mesela beyt eku dibêjin ez min bey ji ber nekiriye. Ku hîn yên dî hin dirêj bûn wî wextî jî ez jî biçûk bûm. Hejbendan beytê nedikir. Bes bey jî gelek xweş bû. Mesela dabin Ya hata Mehmûd ke ala kanî kulkey be serê zimanê eşkera kir ser û kanî. Got şahê ecem got lezkena bi lezînin Mehmûd ke bû min bînin derê topê re şidînin di bir cetxana ve peqîne veca wextê digot û germ dibûn hema radibûn ser çûkê dixwe min jê tirsa xwe jê da paş. Wisa bi germatî digotin. Û stran jî digotin, stran jî wextê digotin dîsa her çapen zelamo digotin çapen jeka. Ama stran tim bi awayê govendî digotin. Awayê govendî bû stran. Klasîk nehatiye gotin ne? Klasîk nehatiye gotin. Bes beyta digotin û govendê. Yani çê dibêj mamosta got got 400 û çend sal in dibê ku yani ji ber ku hatibê ji bîr kirin bi weke klasîkî. Ku dibêjin dengbêjên me rastî dewrekê mezin heyne. Van midetên de dirêj yê ku dibêjin yê dûr û wan êk bi wêk yê gotî ne berze bû heta vê govê ma. Hemû dîrok Ti jî bi wan de amay. Hemû dîrok li ba dengbêjan maye di wêjeyê devkî de hatiye parastin. Ji ber ku nehatiye nivîsandin ba dengbêja elbet hatiye man. Ev serpêhatî gava meselan bêjin we ev stranên govendî digotin tu cara ji wer nebû meraq ka ev bûyer çiya bi çi rengî hatiye gotin. Xwe pirsiyarî kir carna. Berê do mirovî zorî bes ez xwe çend sala mûme Lîranê min jî her hizir kir ez biçim bibînim. Em carekê çûne wêrê me dît. Em neçûn serê qel'ê xwe bel deştê erdê bûrîş çiyay înoy lûle bûriyên mezin yê axê. Îno bûn ji çiyay ava tê re birî çiyayê dî. Ji çiyayekê miqabilî dim dim yayê. Di bin erdê re. Birî çiyayê di bin erdê re av şûyî çiyaya înoyê birî qel'ê. A borî wê demê hebûn? Borî axê. Gote solîne. Ah, solîne belê. Ji solînê axê. Solîne bûne. Vêca li wî çiyayê birî wêrê û serê qel'ê îştî kakişa gotî nikê axira bikirî hemî bir çêkir bûn kişr û gêçê yê mezin. Çunku wextê ev qele hatiye avakirin Ewî hizra wextekê dirêj şekilî şerê tê de ket. Ku ava wan hebê. Ku ava wan hebî. Bir ku hewz yanî. Bir ku hewzê çêkirî û kanî jî ya wêrê ya solînê re birî hendav. Û kesê pê nezaniye jî taban wesa birî kesê nezaniye ku ku ava vê qelê ji kî yê çi. Ha heta Mehmûd xwe eşkera kirî Mehmûd Kewalakar. Ber mamosta Kakşar dest bi çîrokê bike ka bi çi rengî dest pê kir, çawa çêbû, ev xanê Lebzerî berê dîrok dibêjê ji Şah Ebas re bi xwe bi wî kêleka wî şer kiriya, ev tişt rast in ne rast in. Wî kengî dest pê kir ku ji bo dehwa keleyekî wisa ava bike kir, sedemê ku kele ava kir çi bû? Belê. Wek alema raya Ebasî de hatiye gotin û ew nêzîkî gelek rastiye jî ji ber ku jêderên dijmin tevî ku dijberên doza Kurdan e ema hindek rastî jî gotine. Emîrxanê Lebzêrîn şervanekî Sefewiya bûye yê Şah Ebas bûye lê însanekî gelek gelek zîrek bûye. Berê te siyaset nezanîba lê tu zîrek bay bi dest û lepê xwe, tu dikarîbû biçî meqamên bilind. Weke îro nebû ku tenê aqilmendî têr bike. Aqilmend zêdetir di dîwana paşa de li piştê bûn. Eqil didane paşa wezîra, wisa bikin meşweret pê dikirin. Lê wê demê kesên ku di meydana şer de xwe îspat dikirin. li hemberî dijmin cesareta wan û şervaniya wan bû. Hindek dibêjin navê Emîrxan Hesen e. Hesen Xan e. Zane hinek wisa dibêjin û di şerekî bi Osmaniyan re û hinek jê der jî dibêjin bi Rûsa re. Destekî xwe ji dest daye. Destekî wî bi şûrê hatiye birîn. An jî dibêjin dema ku bi Şah Ebas re çûye nêçîrê, dema şêr hêrişî hêrişî şah dike, ew pêşiyê li şêr digire û şêr milê wî diqetîne. Destê xwe dibe devê şêr, milê wî diqetîne. Jêdera Kurda jî dibêjin, ji ber wê dibêjine Emîrxanê Lebzêrîn an jî Çengzêrîn. Çunkî Li ciyê kelayê an jî li menteqê xizînek peyda kirine hemû zêr bûne. Awayê wê jî ez ê bêjim çawa behs dikin. Û dibêje her kesê ku çûye cem xanê lebzêrîn dawa hevkariyê lê kiriye bi çenga zêr daye. Ji ber wê jî dibêjinê Emîrxanê Lebzêrîn yan jî Çengzêrîn. Emîrxan bi ew kela dimdim yanî an jî ewa wê bi gelek nava tê binavkirin. Meselen dibêjin Emîrxanê Lebzêrîn. Hinek dibêjin Lep yanî pê bikare. Hinek dibêjin Xano. Hinek dibêjin Xanê Kurda, Xanê Dimdim, Xanê Çengzêrîn. Zane ev navane hemû li ser Emîrxanê Lebzêrîn tên gotin. Dema ku li dijî Şah Ebasê Sefewî serî hildide, mirovekî belkî temenê wê wek behs dikin dengbêjên me 45 50 salî bûye. Sê çar kurê wî hebûne, keçeya wî xanima wî navê wê Xatûn bûye wek behs dikin. Û dayika wî û kesûkarê wî jî di serdema kel serhildana Kela Dimdim de sax bûne. Li ser li pey şikesta Kela Dimdim çunkî behs dikin hinek dengbêjên Kurda dibêjin xanima wî Xatûnê û dayika wê dîsa dest bi serhildanê kirine. An jî qela bi wexta artêşa Osmaniye hemû tê dikeve nava qelayê, qelayê minfecir dikin, diteqînin. Evane hemû ew jêderên ku min got jêdera sê yanî ya dengbêjên Kurda behs dikin û hinek jêder jî dibêjin bi taybetî yê dengbêjê Kurda dibêjin Emîrxanê Lebzerîn hespên Şah Ebas xwedî dikirin. Yan jî gavanê wî bû, yan jî şivanê wî bû. Zane. Û dibêjin di çaxê şivanîtiyê de ew û Şah Ebas rojeke diçine gerê, dibînin şivanek li wê derê razaye. Ew jî diçine cem şiyar nakin. Dibînin mêşek tê dikeve bilûra şivan û diçe nava difna wi. Ji wira jî derdikeve diçe dikeve nava kuçekê. Careke din ku ji nava kuç derdikeve tê dikeve bêvila an jî difna şivan şivan şiyar dibe dibêje we çima ez şiyar kirim? Ew dibêje me tu şiyar nekiri. Dibêje min xewnek dît xewna te çi bû? Êdî behs dikin min ciyek dît niza behrek bû behreke spî bû nizanim çi û ne Şah Ebas bi xwe pê dihese ku meniya wê şiirê wê wê xewnê çi ye tebîra wê çi ye tenê xanê Leb zêrîn dizane. Pişt re dibêjin êca ew xewin aya li ciyê kela dimdimê bûye an li ciyekî din. Dibêje ez ji te dixwazim çend sal e ez di xizmeta te de me, di koşka te de me. Ez ji te ciyekê dixwazim bi xwe malekê çikem. Êdî zarokê min hene, bûkê min ê bên, kurê min ê jina bixwa jin jin bixwazin. Dibêje çi bide me te dibêje ciyê bi qasî ciyê çermê gayekê erdekê bide min. Û dibêje temam here ji te re. Hinek kes dibêjinê karekî wiha neke. Mesela xelîfe hene û nizanim dostên Şah Ebasê Sefewî dibêjin tiştekî wisa neke. Xelîfeyê xiyanetê li te bike. Dibêje ne xelîwe yanî xan dostê min bûye. Çi care xiyanetê li min nake. Û dema ku ciyê çermê gayekê didenê, ew diçe wî çermê gay nazik nazik dibire û di herêmeke mezin de diwerîne. Yanî wî çermî ew dike ji hev ve dike. Pir nazik, erê, pir nazik dibire. Weko ferah bibe. A, û gelek ciyê qelê dibêjin ew ciyê ku çermê gay wisa biriye û lê wek dibêjin dora wê daye. Ji xwe re kiriye qelê. Qasî çermê gayekî ye. Erê, yanî ew nekiriye, erê. Hinek jî dibêjin dema ku Emîrxanê Lebzerîn di nava mala Şah Ebasê Sefewî de bûye, wek wek dibêjin dostekî nêzîk, wek şervanekî an jî wek xulamekî, dibêjin rojekê kurê wî li deştê şûrekê peyda dike, tîne malê. Wexta tîne malê kurê Şah Ebas wê şûrê ji kurê wê distîne û ew di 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 dilê Emîrxan de dibe kîn dibêje çima heçî tiştê baş e gereke ji kurên şaha re be lê ji kurê min re nebe. Di cesaret û şervaniyê xwe de ez ji çi şaha kêmtir nînim. Pişt re jî dibêje dibêje eger ew şahê ecema ye ez jî mîrê kurda me. Ez jî xanê kurda me. Zane? Yanî di di serhildana Kela Dimdim de tiştê ku digehe me yanî sebeba sereke li gor min ji ber ku ez ji wê herêmê têm ew e ku dema Sefewî tên dest bi guherandina demografiya herêmê dikin Kesên rewşenbîrên wê serdemê kesên weke Emîrxanê Lebzêrîn bûne û bi vê xeterê dihesin. Hem di warê erd de hem di warê mezheb û ol de em behsa 400 û çend sal berî niha dikeyn. Hingî fikir weke niha venekiribû ku mesela milî pêş mesela ol bikeve. Wê demê bi wan ol hemû tişt bû. Û vane digotin hûn sunnî ne gereke hûn bibine şîe. Çunkî Osmanî û Ereb hemû sunnî ne. Û bi rêya sunniya dikarin bên bi heta Tehran û Isfahanê biçin. Zane, paytexta Sefewiya wê demê bajarê Isfahan bûye. Hindek kes dibêjin Tehran e, lê ne, wisa nîne. Wê demê bajarê Isfahan paytextê Sefewiya bûye û serhildana Emîrxanê Lebzêrîn wisa giring bûye bo wan, wisa hisa xeter û tehlûkê kirine ku ji Isfahanê leşker anîne heta Urmiyê. Û tu dizanî Isfahan û Urmiye gelek ji hev dûr in, nêzîkî 25 26 saet a. Ereba îro yanî. Hezaran kîlometre. Sebeb sebeba sereke ew bûye. Û bi rastî jî bûyerên pişt ra ku qewimîn vê rastî û dûrbîniya Emîrxanê Rebzêrîn ji me re îspat dikin. Siyaseta ku siyaseta asîmîlasyon di warê ziman, di warê kultur û di warê ol de ku heta roja îro jî berdewam e. Wê demê mamosta wê demê di wî çaxî de rewşa Kurdistanê û bi taybetî ya Kurda çawa bû? Hevgirtinên Kurda hebû, Kurd tifaqê wan navbera hev de tifaqek wan hebû? Rewşa wan çawa Wê demê mîrekdariyê Kurda hebûn lê li pey van serhildanan e. Mesela serhildana Kela Bayezîdê ya Emîrxanê Lebzerîn û gelek ciyên din. Êdî vane dest pê kirin ku Kurdistanê wê demê Kurdistan du parçe bû di navbera du împeratoriya de. Li Peymana Qesrê Şirîn êdî bi resmen Kurdistan bû du parçe. Ê beşek êdî bi yek carî çunkî berî wê herêmên Kurdistanê di navbera Împeratoriya Osmanî û Sefewî de dest bi dest dibûn. Sinûr nehatibûn diyarkirin. Wexta hatin sinûr kişandin êdî Kurdistan bû du beş. Û ew serhildanên mîrekên Kurda bi taybetî di gelayan de ji wê demê û şûnda zêde zêde û zêdetir bûne û heta roja îro jî em dibînin bi şikleyekê din dîsa Kurd li ber xwe didin. Wê demê min got yanî li pey peymana Qesrê Şirîn destûr dan her du aliya peymana wan a muşterek hebû ku qelaya bi yek carî rakin. Çunkî wê demê silah û top û eslehe ne di wê hêzê de bûn ku bi topekê lê den qelayekê wêran bikin. Û di wir de te xwe radigirt, te li ber xwe dida. Dema hikûmet nedikarî. Mesela Helakû Xan jî hatiye xastiye qela Hewlêrê bigire nekariye. Meselen Osmanî hatine xwestine qela Bitlîsê bigirin bi sala heta girtine. An jî kela Hekariyê, Colemêrgê. Dema te qela li ciyekê negirt, Ew kesê ku di wê qelayê de ye, heta egel derve jî eskerê te hebe dîsa hakim tu yî. Qela wek paytext bûye. Çawa niha meselen hêrişî dikene paytextekê, heta merkeza bajêr negirin, hikûmet na wek dibêjin nayê şikandin nayê hesabê, şikestî nayê hesabê. Amerîka heta merkeza Bexdayê negirt, îlan nekir ku me Bexda girt û rejîma Be'es Siqût kir. Qela jî di wê hukmê de bûn wê demê, wê serdemê. Zane? Û tiştê ku ez bêjim li ser qelayê ew e ku qela qela Dimdim rûpelekî azadîxwaziya dîroka Kurdan e. We li gor min rûpelê yekê ye ji ku îtirazeke wisa bi armancên siyasî, bi armancên ku tu miletê Kurd ji wê herêmê surgunî herêmên dûr dikey û mileteke din tînî wira. Bo ku hakimiyeta xwe ya siyasî li wira peya bikey. Tu dizanî li pey li pey şikesta Qela Dimdim zaten dest pê kirin 50,000 malbatên Kurda ji menteqa Makoyê, Xoy, Selmas û Urmiye û Kirmaşanê surgunî Xurasanê kirin. Kurdên me yên Xurasanê ku îro nêzîkî du milyon û tişteka li wir dijîn hemû Kurdên wê demê ne. Gelek dîroknas dibêjin, dibêjin cara yekemîn e ku berxwedana Kela Dimdimê bi rêberiya Emirxanê Lebzêrîn ku ne bi rêya olê bi rêya netewê li pêş e. Wî netew perestiye. Yanî yanî bi rastî jî wisa ye. Bi rastî jî wisa ye. Çunkî eger tu guhdarî beytên dengbêja bikey, meqam û lawikên dengbêja bikey ew tê de ye hedefa yanî hedefa armanca çêkirina qelayê li ser kevrekî xwe ristî ku behs dikin diyar e. Dibê xewna wî, dibê xewna wî daxwaza wî her tim ew bû ku Kurd bibin xwedî bostek ax ku ewa wan di dest biryara wan di destê wan de bê. Rast e, rast e. Tim daxwaza wî, hêviya wî ew bû. Ew nexwestiye Ders û talîmata destûra ji şayên ecem bistîne. Şayên ku dixwazin tenê wana bo hedef û armancên xwe yên siyasî û rojê bi kar bînin. Ewî nexwastiye xulametiniya kesî bike. Min gote te gotiye tu şayê ecema yî ez jî mîrê kurda me. Yanî wisa kurd bilind kirine. Ji xwe êdî di kelehê de mamoste dest bi perwerdê dike, civakê perwerde dike, hêzê ava dike. Hêzê ava dike, şor û şemşîra çê dikin, silah çê dikin. Em ê em ê wan pirsên xwe bikin, bila em naverê de stranek guhdar bikin. Ez bêjim em stranek guhdar bikin ji devê Kazo û em ê paşê carek din sohbetê xwe berdewam bikin. Belê temaşevanên hêja em ê niha ji bo ku hûn jî bi me re bişopînin ev destan kuşan destanê Stranên wê bi çi rengî ne? Em ê niha ji devê hunermend Dengbêj Kazo bi hevûdira stranê guhdar bikin. Mamosta me stran guhdar kir, stran xan dibêje gelê xweş xweş bikin şerê xwe bibin xwediyê warê xwe. Mehna wê gotinê. Ew meniya wê hindê ye ku yanî Kurd jî dikarin bi hevgirtinekê xwedî dewleteke serbixwe bin. Zaten di stranê de jî bi dengê xwe jî yê mamosta Kazo Peyamên girîng hene. Meselen xayînan çima welat firot? Ji ber ku behsa îşare bi tiştekî gelek girîng dike ku di rêza yekê ya şervanên li dijî Emîrxanê Lebzerîn Kurd hebûn. Eşîreta Celalî û Qizilbaş. Evane her duka li dijî li dijî Emîrxanê Lebzerîn şer kirin. Weke wê demê elbete fikir yanî asta rewşenbîriyê ew qes bû. Yanî wane fikir dikirin em hevkariya Şah yanî Şah Ebbas hemû tişt e, Xuda ye. Wisa tarîf û temcîda wan dikirin ku Şah li ser erdê wek siya Xwedê ye. Qeder û jiyan di destê wan de ye. Lê însanên têgeştîn weke Emîrxan ku dizanîbûn zulm û zordariya Şah Ebbasê Sefewî û Sefewiya Împeratoriyên Osmaniya tenê tiştê ku ji Kurda re tîne xolîserî, kuştin, qetliam, talan, bextreşiye tiştekî din nîne. Yanî ew peyam peyama stranê herî muhîm ew e ku Kurd dikarin bi xebat û keda xwe, bi hevgirtina xwe, yekitiya xwe bibin xwedî kiyaneke xwe, hêlîneke xwe ya serbixwe. Erê. Ya di dua bila hemû Kurd bizanibin heka xayîn di nava wan de peyde bin, ew ê her gav bê erd û bê war bin. Rast e. Zaten maalesef welatê me, axa me axeke wisa zengîn e, wisa dewlemend e, wisa kan û madenê wê hene ku dijmina bi sed renga hatine aliyê fikrî hejariya ekonomî jî çêkirine, hejariya fikrî jî çêkirine û Kurd tênegihiştine ku hedef û armanca lîder û serokên wan çi bûye, zêdetir bo perey, bo tiştê rojane xwe firotine. Siyaseta ku heta roja îro jî berdewam û ez carna mirov dixwaze bêje ku eceba xiyanet di nava Kurda de bûye mîrasek. Ane? Yanî mîrasek e. Çima gerek e ev milet hemû miletê dinyayê serbixwe bin, sinûrekî wan diyar be, hikûmeteke wan hebe lê em wisa nebin. Kesên weke Emîrxanê Lebzêrîn bi vê xolîseriya Kurda, vê bextreşiya Kurda, vê paşdemayîna hindek eşîret û mîrên Kurda ku çavê wan li tiştekî kêm e, besît e, bo gotina aferînekê dikarin miletê xwe bifiroşin. Ku în heta îro jî berdewam e. Heta roja îro jî berdewam e mealesef belê. Hêşta jî hizb û hereketê Kurdan nekarîne hemû eşîretê Kurda bigihînne hev. Derdekî giran e ku dijmin bi sedan sala jê re kar û xebat kiriye. Bes wisa namîne. Pirsa dijî te bersiv da ew xayîna welat firotin li herî pêş e di nava wê ewê de te bersiv da. Lê mamosta ev çima Emir Xanê Lebzerîn ev serhildan çima da destpêkirin û li hemberî Sefawiya şerê serhildana wî çawa bû, bi çi rengî bû, çima, ji bo çi? Xwe te bi kurtasî gava digot bila Kurd jî bibin xwediyê mafê xwe, bila ew zilm û zora Sefawiya li ser Kurda qebûl nedikir. Hinek berfereh tu karibê. Bi her hal wê demê her kesekî xwestiye ji xwe re hikûmetekê çêke. Osmanî li hêlekê, Sefewî li hêlekê û di vê navberê de Kurd hene û Kurd dibine fîda û qurbanê her du aliya. Hem Sefewî hem Osmanî di şerên di navbera hev de Kurda bi kar tînin. Ji ber wê jî piştî têkçûna Kela Dimdim, Feqiyê Teyran li ser dinivîse û piştî wî jî Hezretê Ehmedê Xanî tê ew helbesta xwe dibêje û gelekî daxbar dibe bi binketina bi têkçûna serhildana Kela Dimdim. Helbesta ku dibêje gerdê hebûya me îtîfaqek vêk re bikira me înqiyadek. Tu zanî yanî behsa wê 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 bindestiyê bi dûr û dirêjî. Ez mame di hikmeta Xwedê de nizanim kurmenc kurmanc di çiya dinê de. Yanî behs dike Ehmedê Xanî. Ehmedê Xanê dibêje ne? Erê, 40 çend sala, 40 çend sala piştî ke serhildana Kela Dimdim, Hezretê Ehmedê Xanî wek pêxemberekê tê, wek fîlsofekê vê êşa dîrokî analîz dike. Şirove dike bi helbestên xwe. Ew helbestê hezar peyam tê de ne. Hevnegirtina Kurda, xiyaneta Kurda li hev û niyetên xirab yên dijminên Kurda hemû di wê dîwana Hezretê Ehmedê Xanî de diyar in. Behs dike. Yanî ew wek însanekî têgehiştî Emîrxanê Levzerîn bi siyaseta Sefewî Osmaniya baş hesiyaye. Xastiya li wê derê ew jî kiyanekê bo Kurda çêke, bibe mîrê Kurda, împeratoriyeke Kurda jî hebe. Çunkî ew her du împeratorî bi hêza leşkerî û madî me'newiya Kurda şerê hev dikin û hakimiyeta xwe ya siyasî li herêmê didomînin. Her du alî jî. Dema şerê hev jî dikin, dîsa her du alî şûra yekê ku li zikê hev diden Kurd bi xwe ne. Ev e yanî mesele ev e. Em derbas bin cem mamosta Evdî. Avabûna qesrê li ba we bi çi rengî dihat gotin? Avabûna qesrê stran û beyto de dibêjin dev me. Bû çû serê wê rê li wê qel'ê wî çiyayê Dimdim li wê rê kel'e çêkir û xizîne li wê rê bû. Xizîne tu wî çiyayê re bû ştî me zanî dûrê Çiyayê ku gotî bide min li cayê çermê gayî dê xwe kem kûlka avayî bêhna min nayê nav jin û zayî. We gote şayî. Ca ew çerm bir ştî me gotî berî yeka şa jî got. Heft şev û heft roja got dana di avê de heta nerm bûy û kete ber bi gûzanê hemî wekî dava dezî lê kir. Dûr çiyayê zivirin. Yanî xizîne hêla di navê de, di nava wî erdî de. Erê. Û qel'a li dûrê tê çike. Ew çiyo jî ji tîkoşiya ku çiyayek bilind e. Belê asê ye. Rojîk e, asê ye. Çi rê naçinê yanî. Wextê şerî ji do, rojê şer nedike. Do bîte şer, do bê do bênê roba xan, do bê deşt hemî tijî xîvet û çadir bû yanî ya me çû. Mesela jinko, eyolê wî, do bê çinîn ev şeva înşallah dê xilas kein. Do bîte mexreb, do şîvê xwe û do li dergehekî gotî her çar dergeh bûn. Her şevekî li dergehekî xwe diket û do lê dervêje ku sed xîvet, du sed xîvet bo ber du beyt û govend stranê di govenda ştî me gulê bû da pûç ket heta spêdê. Gelek şerî hatiye kirin Belê. û gelek zaraka mezin jî hatiye dî û da sihorê bangê nivêjê bû nivêjê da xwe gehîn teva qel'ê careka dî. Qel'ê jî bi ava wan û tiştê wan hemî dirist bû çunku solînê afîna bû lêrê. Û qel'ê de embar çêkiribûn, genim kiribû yanî eve jî tê de bû wê diyarkirinê ku şer nebû heku bên hey vekir dû bû çend salayê wî ew zir kiribû ku şerî tê de biket. Em bara genim kiribû, genim gulî kiribûnê, ne genmê gêrekirî. Çunku gelim gelim di guliya de xirab nabît. Erê. Wekî dî xirab bîtin gelim. Ca di guliya de Simbil, sim, di nava simbil de. Belê. simbil de gulî Erê. em bêne guliyê guliyê genimî. Wasa çintibû kiribûnê, em bar tijî kiribûn. Û dîsa jî heke ava wan qet'e nebûbû, Em buayên da beytên me jê bin ew di heyamekê dijî şerî dikin. Yani belkî her tê çi bû çimku kaxez iştî me zanî gotî virê kirin ser miletî ku bêne tonê. Yani hawar xwestiya. Hawar hawar. Bo mîrê Hekarya belê rast e. Bin binê kebû gotê qerû qerûê bêtkorî bin ew tonê çi bû. Heta nika jî nû vê qerûê moy defna. Çi çend rast e em wê nizanîn. Erê. Û Qel'ê de heta wextê Mehmûd ke eşkere jî kirî qel'ê of ne qel'ekê. Ev Mehmûd bi xwe ji eşîra Celalî ya bû, ji kuşan eşîre bû? Alekanî ye. Eşîreta Alekanî niha jî hene li herêma Olûnê. Belê. Dibêjin ew Alekan e mamosta? Alekanî. Erê, tamam. Bin ew ova xizinkirî jî yanî gelek do pê mînîtin ku şerî diket. Be çi kir ewana Berî avê qet'eke rabûn pez û heywan ser jê kirin li ser derê konyê ku ew xwîn hemî çît ew ava xizinkirî jî bibîte xwîn. Erê ji bo ku nikarin bixwin. Bên xatûn û zeyî rabûn çûn berexe dayê gotê werin ava me hemiya kiriye xwîn. Fesadî ji me hemî dikê çêbû. Wêrê jî de tesîra ku bin ya lêbûy neşane. Îca nûke jî berê de nîgme hovîna baranek tot heta nûke jî nîgme dibên duayê dixwanan e. Gotî ka berden avê bila biçît. Av berda ştî jê digot gotî dua kirin. Xwedê jî alîkar bû çimku rêka rast û dirist bû. Nîgme dibên heta nûke jî dibên. Ew barana hovînê tê nîgme dibên eve barana duayê dixwana ye. Hîn li bawa tê gotin. Heta nikay jî bêje yani. Belê, belê, belê. Çend roz çend Mamosta tiştek pir balkêş ev şoreşa me Rojava îro ku em jiyan dikin di nava vê şoreşê de tu dibînê kala mêr, kala jin, jinên ciwan, zarokên zarok, xortên ciwan Ew dira heme şer dikin. Heta li Kobanê xaniyek li wê derê heya navê wî xanî kirina Kela Dimdimê ji ber ku sir meha li hemberî Daiş li ber xwe da. Belê. Kela Dimdimê jî eynî bi vê metodê şer kirina jina, mêra, zaroka kesî kes bernedaya. Belê. Heta li gor ku dibêjin, dibêjin xan gotiya, gotiya leşkerê xwe, gotiya civaka xwe, gotiya kurda, gotiya herin Şah Ebas xwazê min, xwazê serê min, hûn biçin, hûn karin herin teslîm bibin. Ew derneketina. Rast. Ev Wê demê bahwerî, ev bahwerî çawa hatibû ji wan re? Wê demê terbiyeteke siyasî hebû, yanî civaka kurda xwedî nasnameyeke cuda bû ji heta ji roja îro jî. Kurd hingî Kurdên meselen herêmekê hevgirtîtir bûn, zanê di nava hev de. Evdî îşare bi tiştekî gelek mezin kir, yanî xweş kir, dîrokî û ez dixwazim wê ewa wî tekmîl bikem. Heta 100 sal berî niha jî, belkî kêmtir jî, di dema biharê de koçer ku diçûne zozana, berî ku biçin zozana, diçûn Kela Dimdimê ziyaret dikirin. Hinek kesa stran digotin, hinek kes digiriyan, hinek kesa mirazê xwe digotin ji ber ku digotin ew erd erdekî mirazbexş e. Belê. Û hineka jî qurbanî ser jê dikirin û şervanên Kela Dimdimê wek şehîd hesab dikirin. Digotin evane hemû ji bo doza Kurdistanê bûne li hemberî kafira heta bûne şehîd bûne bûne qurbanî. Zane. Eger Kela Dimdimê maba yanî xera nekiriban ew dîwarê wê bawerim îro yê biba ziyaretgeheke herî mezin di hemû Kurdistanê de. Zane. Û heta roja îro jî dijmin ji wan kesa ditirseyên ku bixwazin biçin Kela Dimdim ziyaret bikin. Tevî ku dîwarê wê ser de jî nemane. Belkî binda binê şêwê yê dîwar mabin. Zane. Qela ciyekî asê bûye. Tenê karîne dijmin kariye yanî bi xerakirina dîwarên wê. Ew darên ku dikevine nava kevira zane wan bişewitînin û kelayê xera bikin. Zane lê Kurda qet û qet xwe teslîm nekirine. Mêr çûne şer bi şeva, jina amadekarî kirine li pişta cephê û geleka jî şer kirine. Zane. Ji ber wê jî meselen cihê Qela Dimdim tu dibînî îro di coğrafiya Kurdistanê de ji hemû beytên Kurdayên din berfirehtir e. Biner. Dengbêjên Soranî dibêjin. Meselen herêma Mukriyan. Herêma Mukriyan berî sed û çend sala lêkolînvanekî Almanî bi navê Oskar Mançoye li herêma Mehabatê ji dengê dengbêjekî yê bi navê Hemdî Beytan an jî Hemdî Xezalî kela beyta kela dimdim nivîsandiye heye îro di destê me de ye. Dengê wî jî heye. Li vir heye em ê wî guhdar jî bikin. Yanî bi zarava soranî. Bûyer li herêma Kirmancnişîn qewimiye. Ema mêrxasiya şervanên Kurd û Emîrxanê Lebzêrîn çûye heta menteqa Mukriyan jî. Ji wira heta menteqa Hekarî, Behdînan. Û tiştê gelek gelek balkêş li vir de belkî cara yekê em dibihîsîn, hunermend û dengbêjên Ermenî jî li ser Kela Dimdim bi zimanê xwe gotine. Ev nîşana yek mêrxasiya Kurd e ya du dewlemendiya folklora Kurd e. Ane di nava Kurd û Ermeniyên Ermenistanê beyta Dimdim beyteke naskirî ye. Bîra min tê em zarok bûn me şanoya wê ji radyoya Êrîvanê dibihîst. Li cem min heye lê min pir xwest ez peyda bikim min peyda nekir. Zane. Bi dehan bi dehan dengbêja li ser gotine. Û mamosteyekî egît yê nemir ku çi cara namire li gor min yê weke mamoste Heciyê Cindî. Ew beyt ji zimanê dengbêja ew kirine, kom kirine û di kitabekê de bi navê Dimdim belav kirine, weşandine. Bi farisî ne mamoste? Ne, bi bi kurdî, bi kurdiya kirmancî kirine pîtê erebî. Ha, tîpê erebî. Û li Gurcistanê jî her wiha dengbêjê kurda dîsa bi kurdî gotine, ew li ser vê Kela Dimdimê. Zane û mîrasê ku Kela Dimdim dikare bide me ew e ku li pey wê mêrxasiyê, wê şervaniyê, wê şicaetê, wê cesuretê, wê cesaretê, wê mêrxasiyê gelek reîs eşîret û mezin û giregir û lîderên Kurda xwestine weke Emîrxanê Lebzêrîn bikin. Ciwanên Kurda xwestine weke Xan Evdalxanê kurê kurê Emîrxan bin. Weke mîrê erê weke mîrê Mukrî bin. Weke Ehmedxanê kurê wî bin. Yanî Weke bûka wî bin. Dîsa jî eynî mîna weke Kobanê li dinyayê deng veda. Belê belê. Di nava Kurda de bi taybetî li hemû herêma Kurdistanê. Yanî min gote te meselen tu kitaba Ordîxanê Celîl temaşa bikey, çûye nava Kurda, Kurdên Sûriyê, Rojavayê Kurdistanê dema xwe de, ew û mamosta Celîlê Celîl çûne lêkolîn kirine li wira li ser Kela Dimdim stran gotine. Dixwazim bi van mînakan bêjim ku ew serhildana Kela Dimdim wisa di nava civaka Kurda de, di nava hisên Kurda yên netewî de bi tesîr û bi bandor bûye ku hemû Kurdên Kurdistana mezin, Bi peyama Emîrxanê Lebzirin û Kurdên Urmiyê bihîstiye û li ser kilam gotine. Îca însanê ku zîrek in, mêrxas in, her kes dixwaze bi eşîreta xwe ve girê bide. Meselen di kilamekê de min guhdar diken, dikir digotin Xan û Xanê Zêbarî. Ema menteqa Zêbarî ya li kur, menteqa Biradosta li kur. Zane? Yanî wisa deng vedaye li Kurdistanê bi rêya dengbêjên Kurda. Peyamên Kurdistanî di serhildana Kela Dimdim de bûne. Ji ber wê jî ji hêlekê li menteqa Mukriyan bi Soranî jî pê re pê li pey Tê gotine, hêlekê Kurdên Ermenistanê ku gelekî aliyê cografî dûr in a Kurdê Gurcistanê û ji hêlekê jî tu dibînî mesela Kurdên menteqa Wanê û Hekariyê û zaten dengbêjê Urmiyê ji zimanê wan bawerim cara yekê belav bûye. An ji wê demê li gor cografya ciyê ku Feqiyê Teyran lê bûye gelekî dûr bûye ji Urmiyê. Ema wexta dibihîse Beyta dimdim dinivîse. Mamosta belê ma çend gotina nivîsa ku nivîskar dibêjin eşîra Şikakya jî hingî wê demê li gel wî bû ew tişt rast e? Hindek dibêjin esl û esasê binemala Simkoyê Şikak ji wê binemalê tê. Yanî yek koka wan e. Hinek jêder dibêjin, dengbêj dibêjin bi taybetî. Ema Biradost û eşîreta Şikak ji hev cuda ne. Biradost piştî ku Kela Dimdim wek dibêjin hate dagîrkirin ji aliyê leşkerê Sefewiya ve, em birayên Emîrxan reviyan çûn herêma Hewlêrê li menteqa Sîdekan, niha menteqa Biradostî heye, evdî wan dizanin, fehîma wan. Tayekê Biradost ya li wir in. Li başûrê Kurdistanê ne eşîreteke gelek mezin in jî xwedî Tirkiye ne û Nemir Kerîmxanê Biradostî mezinê wan bû berî du sala wefat kir. Niha kurê wî Kak Selam û kesekî gelek bi şexsiyet û muhterem e di nava xelkê de wek mezinê Biradostiya li herêmê xwedî bandor e hem di warê ticarê hem di warê civakî de lê menteqa xwe menteqa Biradosta menteqa Hewlêrê wek dibêjin pirsgirêkên xelkê çareser dikin û însanên gelek Kurd Kurd û baş in. Ka em mamosta derbas bin em hinek stran guhdar bikin. Mamosta Evdî hûn niha çi ji me re bêjin? Em jî de strana Dimdimê bêjin. Hûn ya Dimdimê bêjin. Kerem kin em wê guhdar bikin ji devê we li cem we çawa tê gotin. Hay hay dim dim hay dim dim Du şêra çêkir dim dim Hay dim dim hay dim dim Du şêra çêkir dim dim Hay topot vango gurma gurma Du şêra çêkir dim dim Topot vango gurma gurma. Gurme Di şêra çêkir dim dim. Hay şûrê xana meselime Di şêra çêkir dim dim. Şûlê xana meselime Di şêra çêkir dim dim. Hay dim dim nebûm kirme dim dim Di şêra çêkir dim dim. Dim dim nebûm kirme dim dim Di şêra çêkir dim dim. Hay wet min nebûm kirme hakim Di şêra çêkir dim dim. Wes mîr nebûm kirme hakim Di şêra çêkir dim dim. Hay şahê ecem dana rexmin Di şêra çêkir dim dim. Şahê ecem dana rexmin Di şêra çêkir dim dim. Hay dim dim berekil wavê da Di şêra çêkir dim dim. Dim dim berekil wavê da Di şêra çêkir dim dim. Hay 500 top lê dam demê da Di şêra çêkir dim dim. 500 top lê dam demê da Di şêra çêkir dim dim. Hay basa berê neçû pê da Di şêra çêkir dim dim. Ber ser berî neçû pê da Di şêra çêkir dim dim. Dima dim dim barakê xwaristî Di şêra çêkir dim dim. Dim dim berekê xwaristî Di şêra çêkir dim dim. Hay 500 top lê dam diristî Di şêra çêkir dim dim. 500 top lê dam diristî Di şêra çêkir dim dim. Hay basa berê neguhistî Di şêra çêkir dim dim. Ber ser berî neguhistî Di şêra çêkir dim dim. Hay dim dim hay dim dim Di şêra çêkir dim dim. Hay dim dim hay dim dim Di şêra çêkir dim dim. Gelek gelek spas. Gelek spas. Tava xweş. Antena dimdime gelek dirêjin û gelek ol devera me bêjin û Erê. Ha bes bo em jî mêje şwal ol dayke dî em eve jî mobûne bîra me me. Bîra min tê dema zarokatiyê de ev stran ku digotin, ca gelek versiyonê wê hene. Dema dengbêja wisa xweşikî û wekî dibêjin tedî bi awayekî pir hunerî digotin bi bê ku yek kelîme li hev xelet bikin, zilama digotin, keç û jina lê vedigerandin û kesa dawa dikirin. Lê dema dawa dikirin ew şervaniya leşker û şervanên Kurd yên serdema Kela Dimdim bi hereketên xwe carna rûdiniştin, carna radibûn, yanî toz û duman dixistine qada dawatê. Ew hemaset bi bîr tanîn û her kes hingî wek dibêjin ew hisên wî yên kurdîniyê û dijberiya dijmin di rih û canê xelkê de zindî dikirin. Rolê dengbêja ha di vir de behsa xîret, keramet, şeref, namûs û wek dibêjin hêlîn û xak û daxwaz û xoziyên Kurda dikin. Zanê felsefeya dengbêjiyê wisa kûr e ku ez bi xwe tim dibêjim mayîna Kurda piranî dengdarê felsefeya gotinên di dengê dengbêjan de ye. Rast e. Û ew îspat jî bû meselen tu dibînî çawa. Ev cure ev selîqan bin jî bej devero Culemêrgê ye ev selîq. Erê. Ev gelek selîqeka bi heybet e. Xoz bû govenda veca nîme çar çar pênc pênc bên û vegirinike jî dibêjin devera Pinyanişa heta Culemêrg ev strane gelekê ku bên strane binecin yê qayîm in yanî. Ev di ber palayiyê jî nayê gotin ber palayiyê de gava ku palayî jî dikirin û. Ber palayê jî eyn vî cûrî dibêjin vê jî ku genmo dirîn û vê strano bênîne xwe geşwastonê no bîn. Erê. Kem saete de be gelmî. Hêzê dide yani enerjiyê diafirîne. Erê erê. Ben te pîremêr wextê beytowê bêt mirov jê tirsî. Pîremêr e jî ha. Xençera xwe tî dide mirov xwe jê dide paşa. Rast e. Hint qede yo germ ev strane. Çavê wan wexta wexta dengbêja Heciyê Cindî jî di kitaba xwe de behs dike, bibore dibêje dema dengbêja li ser kela Dimdimê digotin çavê wan dibiriqîn. Destê wan ber bi paş û pêş ve dihatin, çokê xwe didane erdê û wisa hereket dikirin, mirov digot qey eynen di qada şer yê li dijî Sefewiyan e. Ca dengbêjê me piranî jî temenê wan ew ê ku gotine ev stranane berê, temenê wan di navbera 50 heta 80 saliyê de bûye, piranî nexwende, kêm kêm hebûne nîvxwende. Însanê rencber, şivan, feqîr, hejar û kesên gelekî yanî ku tu bêje di civakê de wisa diyar bin tenê tiştê wan yê ku diyar hunera wan a dengbêjiyê bûye. Ji ber wê jî li ser rolê dengbêja em çiqas bêjîn Li ser rolê dengbêja dîsa jî kêm e. Dîsa jî dibêjim yanî pêxembera çawa rol lîstine, civak şiyar kirine, dengbêjê me bi taybetî di nava kurda de, kurdên bê dewlet û bê hikûmet, bê kiyan, bê xwe parastin, tenê dengbêj bûne. Zimanê me parastine, folklora me, kultura me û folklora me bi xêra dengbêja weke oqyanûsa dewlemend e. Miletên din weke miletê Ermenî û Gurcî çiqas hatine ji ava vê folklorê, vê kaniya zelal xwarine, vexwarine, dîsa jî çik nebûye û gelek hunermend jî, hunermendên biyanî jî hatine bi xêra folklora kurdî doktora û lîsansê xwe di warê muzîkê de girtine. Hunermendê meselen herî dawiyê mamosta Aram Tîkran bû ku her bi rêya kilamên kurdî wisa navdar bû. Ermenî bigot ew qas dewla navdar nedibû. Xwişkê Fehîma û Gulê. Gava ku ev li Kurdistanê herî dawî şerê li hemberî DAIŞ'ê vê zêhniyeta paşverû ya mirovkuj Gava ku ev berxwedana van jinên Kurd li asta herî pêş e û hûn bi xwe jî van stranên li ser dimdimê hûn zanin. Carna wilo bi wer ew hêstr çênabe wilo ku hûn li ser wan bi vî şeklî heynî bi vî awayî stran çêbikin û bibêjin û berxwedana wan hûn pîroz bikin bi vî rengê ku stran li ser dimdimê hatî çêkirin. Belê rast e rastî jî berxwedana wan gelek û pîroz e. Beramberî DAIŞ'ê. Çimkî çi me çi ker bû kî ne gel DAIŞ'ê ne hidûd gel DAIŞ'ê ne ne sinûr gel DAIŞ'ê ne. Ev e belayeke bi wan a çêkirî. Bi rastî jî kiç û jinê di Kurda û xortê di Kurda bi dil û can canê xwe diden ji ber ku axa xwe welatê xwe biparêzin. Bi rastî jî mirov Pir heyecan bî li malê 24 saet o bêjim te yanî berê me nûçe û exbaran em bêjin ka îro çi çêbû çi çêbû Kobanê an jî li Başûr an jî li Rojava. Rastî jî jinê di Kurda vê gavê dinyayê de bûyne jinê serekî ez dibêjim Hinde cara ez dibêjim Evdî xwazî ku ez jî li wêrê bam yan jî li Pirsûsê bam min jî destek daba yanî çiş me nehat ba destek daba miletê. Çawa jî bê hemû tişt bê mesela bînin kela dim dim bê av mînê çiya Şengalê bi xwe eynî eynî bi şeklî Şengalê yanî rastî eynî wilo bê av bihêlin bi zanebûn ji xwe di wê germayiyê de sedan zarok li ber sêngê dayika Jiyana xwe ji dest didin. Eynî şibihê kela şibihê kela dimdimê ev. Aynen wasa ya rastî jî Dubare dibe tim her tim. Rastî jî gelek gelek tiştekê nexweş e yanî di dîroka Kurda de di vê neqlê jî de destê ka kîş nexwaz da yanî her dijminên me ne ev ev cerîmê tosa mezin ev DAIŞ'e çêkirî beramberî Kurda bes rastî jî Miletê Kurd wekî hemî gava wekî kela dimdim e, li ber xwe diden û dibine kela dimdim e li hemî erda, li Şingarê, li Rojava, li Kobanê, li Kerkûkê, li her hidûdekê Kurdistanê, her sinûrekê Kurdistanê dijminê hikûmetê wan xwe li ber nagirin, tank û topê wan xwe li ber nagirin. Kurda xwe kiriye kela dimdim e, li sinûrê Kurdistanê bi jin û kiçê xwe ve û Her her hemî awayî xwe dane wekî kela dimdime welatê xwe diparêzin û ez ez dîsa jî îşila Xwedê hêz û qewetê bide te wan. Em gelek keyfxweş în bi wan gelek serbilindî jî rastî jî. Û îşila hew her hebin bûme. Heke bi keda wan neba bi canê xwe dikene fîdayî belkî em jî tune bin. Nike Kurdistana me jî tu jî DAIŞ ba. Wekî wekî Mîsilê wekî. Reqayê wekî her derekî. Cem apê Hevdî ap em ji te mamosta Hevdî li Şengalê û Kela Dimdimê dîsa nî ev me got me got tim her tim dîrok dişibê hev serpêhatiye Kurda tim dişibên hev heynê bi şeklî heynê metodan li Şengalê jî ew xayîntiya ku li Kela Dimdimê hatî kirin Eynî ew xayîntî li Şengalê jî tam tam hîn heta niha yanî li ber çave ye ku ew xayîntî di nava Kurda de hîn berdewam e û dawî lê nehatiye. Mixabin wela em hez kein Kurd hemî yek bin. Em dê yek nebin dê holê me here vebît. Bes ev berxwedan û vê govê Şengorê jî çêbûy û berxwedanekê xelk dikin wêrê. Ciwanên me dikin, keçên me dikin. Înşallah wekî kelo dim dim dêmînî te di dîrokê de me her zulmiya dîtî. Enfal me dîtî, întifaza me dîtî, qirkirin me dîtî, komkujî me dîtî. Heve jî yê şono bû, rastî jî em şemiya jî meztir bû. Û em gelek pê em hem bi nexweşîn. Û em hez nakin tiştê wî çi bû, ber tiştekê çi bû dijminê Kurdan e. Ez xwe Şengorê nabînim wekî ku bêjin ev e an Êzidî na wekî Kurd. Em wekî Kurd bînî. Yanî ferqo cêde bêxînê ku dijmin me wekî hev hesab ket. Defî Kurdê xirab û Kurdê baş ne. Hemî wekî yekin dev dijmin hemî xirab. Ev belaya dijminên me bû me îno eku bêjin ber sîngê me berê de mesela ku Kurdî hebû do bi ev e kulovên be pê te kulovê şer o. Ez înşallah berxwedana Kurda de em ê bînîn sîlehekê kêm, îmkaniyetê kêm yê berxwedan roj bi rojê pêş ve jî çin û rojava jî başûr jî û înşallah di hêj serkevin jî. Me bûye miletê xwe wextê miletê me çineyê Pirnûyê û bi xedarê û bi van çiya şerê dijmin dike dijminê gela mezin înşallah rûke îmkaniyetên me pitirin û kerbûkîna me jî pitir e lê hatî. Mirov pitir jî bi kerbûkînê şêt hemî şûla biketin. Mirovî kerbûkîn bû mirovî çê bû mirov dikare her şûl biketin. Mirov dikare her ber xwe bidet. Mirov dikare bi salamî te çeperî de dijî dijmin şer biket. Spas mamosta Evdî. Mamosta Kakşar em ê ez ê pirsek ji te bikim piştre em ê carek din stran jî hîn di dewrê de hem stran jî guhdar bikin. Şerê Kurd û Sefawiya çiqasî domand û têkçûna vê serhildanê ji ber çi bû, çi sedemê wê çi bûn? Berî wê dixwazim îşare bi tiştekî bikim. Fehîma Xanimê û Kek Evdî îşare bi hinde tişta kirin gelek balkêş. Gela Dimdimê û berxwedana Kobaniyê gelek dişibin hev. Di warê belavkirina navê û dengê şoreşa Kurdistanê de belkî ji ber ku 400 sal piştî Kela Dimdim mesela Kobanê qewimiye, nav û dengê Kurda belkî niha di nava raya giştiya dinyayê de bêtir belav bûye. Lê bo wê serdemê jî pir bû. Wê serdemê ku dinya ker û mat bû, kor bûn xelk, xelk şareza nebû, nifûs gelekî kêm bû. Û stranên ku li ser Kela Dimdimê bi rêya dengbêjên Kurda û Ermeniya wê demê hatine gotin, niha li ser kela li ser Kela Kobaniyê ez hema wisa bêjim, Farisa jî gotin, Efxana jî gotin, Îngilîsa jî gotin, Kurda zaten bi hemû zaravên zimanê Kurdî ji Loristan û Îlamê bigire heta Makoyê ji wira hemû Bakurê Kurdistanê, Rojava û Başûrê Kurdistanê destan çêkirin. Vê ne tenê stran. Navê zarokê xwe kirî Koban. Şervan jî, şervan jî ji wan qeherêman tevlî bûn. Kurdên Xurasanê aliyê yanî sinûrê Efxanistanê hatine li Kobaniyê şehîd ketine. Pir pir balkêş e. Torinên Emîrxanê Lebzêrîn ji Urmiyê rabûne çûne li Kobanê şehîd ketine. Ez gerek belê. Îngilîz, Fenlandî, Holendî çûne ji bo Kobanê erê çûne bo Kobaniyê şehîd ketine. Yanî tiştê ku xwişka min Fehîmayê got îro Kurda li Kobaniyê bi şerê ku kirin ya yekê îspat kirin ku tenê li hemberî hovitiya DAIŞ'ên cinayetkar, xaîn, însannenas tenê Kurd in şer dikin. Ji Kobaniyê bigire heta Xaneqînê çend hezar kîlometr. Ya din jî di vê arayê de eynen çawa xatûna xanima Emîrxanê Lebzêrîn, bûkên wî, dayika wî li hemberî Sefewiya serî netewandin. Keçên me jî, keçên weke Arîn dema ku dibînin yê bikevin destê DAIŞ'ê xwe dikujin. Ane, ewan ji xwe di çiya diavêtin, xwe di banê kelayê diavêtin, qela min fecir kirin. Şoreşa Emîrxanê Lebzerîn berdewam kirin. Îro jinên Kurd li Kurdistanê bi xêra berxwedana Kobaniyê nav û qedr û qîmetê Kurda heta ber esmana birine. Zane. Rojekê qudret û zilhêzê mezin digotin pkk terorîst e, PYD terorîst e îro hevkariyê dikin. Miletên dinyayê ji dewletê xwe de dipirsin we çima navê pkk xistiye lîsta terorê? Zane. Yanî bi xêra wê berxwedanê, bi xêra wê kedê îro nav û dengê Kurda belav bûye. Li ser pirsa te. Şerê Kela Dimdimê 1609 an jî heştê dest pê kiriye û eger şeş heft meha berdewam bibe yanî derbasî sala din bûye. Zane derbasî sala din yanî du sala berdewam kiriye. Ji ber ku şer wek dibêjin li payîzê dest pê kiriye li bihara din an jî li payîza din xelas bûye. Yanî di nava du sala de 1608 heta 1609 nehê zayînî zane. Lê hejmara leşkerên du aliya di hev pir cuda bûne. Hindek dibêjin 21,000 car leşkerên dewleta Îranê zêdetir bûne ji leşkerên Kurda. 21 car an 21,000? 21,000 car, hindek jî dibêjin 21 car. Ema ji ber ku weke xoliyê rijiyane ser kela Dimdim, zane? Û xaîn û xofiroşên Kurda jî ku ew jî hîç. Emîr Xanê Levzêrîn name nivîsandine bo mîrên Kurda. Nameya û mixemea mixabin dereng gehiştiye mîrê Hekariyê, gehiştiye mîrê Bayezîdê, gehiştiye mîrên din yên Kurda yên herêmên din. Û wisa di nava xwe de bi bi hevkariya dijmin û xayînan kela fetisandine. Ema Kurda şikest nexwarine, bi ser ketine çimkî Kurda teslîmkarî qebûl nekirine. Kurda bi heq û hiqûqekî meşrû li dijî Sefewiya serî hildane û bi plan û projeyên wan yên paşerojê hesiyane. Evane dixwazin demografiya herêmê biguherînin û Kurda îzole bikin û xilas bikin. Çi bi rêya ol, çi bi rêya tunekirinê û an jî çi bi rêya sirgûnê. Ew hemû jî kirin lê dîsa jî Kurd îro mane li herêmê dîsa îro Kurd herêma ku xwestin demografiya wê biguherin dîsa pirraniya nifûsê Kurd e. Mamosta em ê pirsa me hîn hene lê me stranek navberê de stranek din jî ji xwe hûn dibêjin em ê wê jî guhdar bikin. Ev jî her li ser kelê ye. Erê. Mesela li ser her du xona gotiye yo dî ser dim dim e kelê bi xwe gotiye. Kerem kin. Hay xanana xanana warna şerê xanana. Hay xanana xanana warna şerê xanana. Hay qêriya vaxê zemana warna şerê xanana. Qêriya vaxê zemana warna şerê xanana. Hay xêrên û sîglêdana Warna şerê xanana. Xerê nosî girêdana. Warna şerê xanana. Xana serê belayê. Warna şerê xanana. Xana serê belayê. Warna şerê xanana. Belkê çema zîlayê. Warna şerê xanana. Beskê şemar zîlayê. Warna şerê xanana. Ta dikem şahê dinyayê. Warna şerê xanana. Ta dikem şahê dinyayê. Warna şerê xanana. Xana serê hîviyê. Warna şerê xanana. Xana serê hîviyê. Warna şerê xanana. Bal bikeşe mozîliyê. Warna şerê xanana. Bes kêşe morzîliyê. Warna şerê xanana. Ta dikem şahê Urmiyê. Warna şerê xanana. Ta dikem şahê Urmiyê. Warna şerê xanana. Xana serê hizretê. Warna şerê xanana. Xana serê hizretê. Warna şerê xanana. Bal bikeşe mozîletê. Warna şerê xanana. Şemol zîletê Werine şerê xanane. Xweda dikem şahê hikmetê Werine şerê xanane. Te dikem şahê hikmetê Werine şerê xanane. Ê hay xanane xanane Werine şerê xanane. Hay xanane xanane Werine şerê xanane. Gelek gelek spas. Eve jî şahî ya gotiye xanî yani bes tu neke tekeme şahê hikmetê tekeme şahê Urmiyê tekeme yani hêviyê jî kirî jî xanî ya gotiye qet xilas hestîn û beyna. Ji xwe pişt wê jî da xapandin heya. Rast. Wan gotine bêjê jî ema xapandin heya bo werin teslîm bin. Elbette ev rastiyek e. Tekem şahê Urmiyê. Elbette rastiyek e. Ji ber ku Emîrxanê Lebzerîn hakimê menteqa Urmiyê Mirgewer û Tirgewer bûye. Yanî wek mîrekê. Zanê ji ber wê jî dema ku diçe kela Dimdimê ji nû ve dirust dike, hakimê Tebrêzê û ew rayedarên Sefewiya li Urmiyê xeber didene Şah Ebasê Sefewî ku mîrê Kurda niyeteke wisa heye. Eger wê qelayê çêke, belê, wê qelayê çêke, wê qelayê çêke yê li dijî te derkeve û wisa jî derket. Zane ev e. Yanî di di kilamê de bi eşkerahî diyar e ku Emîrxanê Lebzêrîn teslîmî xwestekên Şah Ebasê Sefewî nebûye. Ema ev bûyer piştî ku li dijî Şah Ebasê Sefewî serî hildaye. Name û qasid şandine cem ku careke dike bê em bi hev re biaxivin. Yanî Kurd hêz hesab kirine, ji Kurda tirsiyane. Emîrxanê Lebzêrîn hakimê menteqa Mirgewer û Tirgewer e. Salek û nîvê berxwedanê Dikayva. Belê, bêdî. Êdî hêz hênû hêz qebûl kirina. Belê. Mamosta Evdî piştî salek û nîvê berxwedana wan li ber xwe didin her kes tê wan kin nakin wan têk nabin û teslîm jî nabin. Wan rojê dawî hinek tişt tu kar li ser wê bêjê ew rojên dawî ber bi ji ber ku Te gava di got, te got coya avê jî ji ber wan girtin, xwîn berda nav avê ji bo ku avê venexwin. Ketin çi halê xerab? Ez biwerim jî sebebê wê dûmayîkê direngmana hewar hatinê, hewar bûn hat êk. Sebeba duyê av jî hate qutkirin ev tiştekî herî muhîm e. Ev e du. Û Kayşa jî got ew gotî 21,000 caran dîwan bûn. Heta di beyta de de dibên şahe taş çîn û maçîn a dinya hemî gel xwe îna. Hin şah quwetê duyî jî hatin hanetarê. Yani deşt hemî tijî bû wî çadira. Bel dîsa jî ewan ne ji ber wê quwetê şikestîne. Sebebê rayîştî îştî ez jî bim av bûye û direngmana hewarhatina wan. Gotin îştî em jî îştî di beyto do strano do me gulê bûy sebebê reîşî jî av bûye. Vêca xelk di dexisê wê tifaqa nava qesrê vêca tu nava qesrê de yî tu tu nava şêr de yî rêberê te dibêje te dibêje ew her tişt li min digerihin û hûn civak hûn gel hûn azad in karin herin Ema ev tifaq xera nabe û ji ser hev naçin û dibêjin Emîrxanê Lebzerîn dibêjin tu çawa karê va gotina bêjê em ê çawa te bi tenê bihêlin. Ew bahwerî ew bahweriya nava qesrê ew hevgirtin. Li ser wê kare çi bêjim? Heta tu bêjî rast e yanî du me gulê bû beyta de heta bû xanimê to jî bere xwe daye ku dê şikestin kevî tê gun neku Sermedo bigirin, xono bikujin em êxsî bikevîn li lepêwan eve nomîsa me kete lepêwan. Jê min deko got bên xwe di qeleyê dovêtî hendeko jî gotî jeh vexwariye mirîne hêşta xon nehatî kuştin. Hinik berî mirîne hêşta xon nehatî kuştin do namûsa nekevîte lepêt ecema. Mamosta min cem derbasî cem Kakşar bin mamosta ez bawer kim Xana Lebzerîn û hinek esker ji qesrê derkevin diçin ku bi wan re biaxivin gotinek halo heye ev rast e û piştre li wir tên kuştin û êdî ew ho vegerin. Belê tu zanî li gor jêdera Alamerayê Ebasî yanî Îskender Munşî ku behs dike di kitaba xwe de Bi xwe şahdê bûyerê. Erê, dawiyê wek dibêjin bi awayê. Xerakirina dîwarên qelayê û bi taybetî jî xiyaneta Mehmûdê Alekanî û nîşandayîna rêya avê her çend demekê baran jî tê, baran jî tê û hewzê avê pir dibin lê xelk şepirze dibe. Zane Emîr Xan dawiyê dawiyê qasidekê Şah Ebasê Sefewî ku tê cem qebûl dike ku biçin bi wan re biaxivin di halê muzakirê de yanî muzakirê bikin. Şert û mercê Emîrxanê Lebzêrîn hene ku ji kelayê derkeve. Zane? Û dema diçin dikevin nava xîwetên van, nava xîwetên rayedarên Sefewiya ew gelek lê bikîn in. Ji ber ku gelek serleşkerê wan hatine kuştin, gelek eskerê wan hatine kuştin, gelek wek dibêjin hevgirtinek di navbera hindek Kurda de yên ku dixwazin hevkariya mîrê Kurda bikin çêbûye û ew e bi zererê siyaseta dewleta Sefewiya ye. Zane? Ji ber wê jî dîsa li wê derê hêceta çêdikin û Dema ku di xîwetê de rûniştîne, dirijine ser serê xanê Kurd û hevalên wî û hemiya dikujin. Zane, her çend wek dibêjin, dibêjin Quran jî ji wan re şandine, îmza kirine, Şah Ebbas bi xwe. Yanî rayedarên dewletên Îranê, împeratoriyên wan ji. Şah Ebbas ku hingî şîî bû, baweriyayî şîî bû, bi Quran sûnd xwariye gotiye werin bext ji we re, dîsa jî. Belê, belê. Belê, her bi her hal her du misilman in. Her duya bawerî bi Îslamê û Mihemed û ewan e pêxemberê Îslamê heye. Quran yek e yanî. Bila mezhebê wan cuda be ji hev hinek. Quranê jê re dişînin lê soz û qirara didenê û dibêjinê soz be ku em nêzîkî we nebin, em bi hev re biaxivîn li ser muşkile û pirsgirêkê me çi ne em hel bikeyn. Ji ber ku mîr tim dibêje, Emîrxan dibêje di navbera me de fesadî çêbûye. Şah Abbas bi ser hindek tiştê vala wisa em wek dibêjin yaxî yanî isyanger hesibandine çike her kesê wê demê li dijî împeratora derdiket gunehkar bû, sûcdar bû. Ji ber wê jî dibêjin isyanger, isyançî. Û dema ku di halê axiftinê muzakiraya de ne Ew tên û siwarên Kurda di nava leşkirekî berfireh de, di nava xîwetên xwe de, di nava mala xwe de dikujin. Li pey wê jî dixwazin biçin qelayê bigirin bi yekcarî. Zane te dî qela 5 beşê wê hebûne. Qela sereke, qela dudiyê, ciyê avê, ciyê bûzê, yexê û ciyê embarê. Embara xwarino, vexwarino genim û embara silah. Zanî qela weke bajarekê bûye, ciyê senetkara lê bûye, ciyê rûniştinê lê bûye, dîwanxane lê bûye, zani sera lê hebûne yanî ciyekî mezin bûye. Zani wê derê de milet jiyaye wek bajarekê. Dema leşker xwestiye bê li ber ew ê meselen dibêjin wek dibêjin. Dibêjin dayika hindek dibêjê der dibêjin dayika mîrê Kurda Emîrxanê Lebzirin hinek jî dibêjin xanima û xatûn xanim. Dibêjin hûn hatine kelayê bigirin dibêje erê me ji êla Emîrxanê Lebzirin bo te mektûb jî aniye. Û dibêje baş e ez qebûl dikem hûn bên bikevine nava qelayê, lê gereke yek eskerê we li derve nemîne, gereke hûn hemû bên bikevine nav, piştî hingê em dera bigirîn. Û dema tên derê qelayê digirin û ew xatûn xanim dizane ku mîrê Kurde hatine şehîdkirin, kuştin. Ew hingî dibêjin embara barûtê Di di teqîne û leşkerê Sefewiya ew ê ku hatine nava qelayê hemû qela bi ser serê wan de bi xwe jî xwe dikujin weke Kak Evdî jî behs kir. Gelek keç û jin û bûkê Kurda jî xwe di ser qelayê de ser çiyayê çiyayê ku gelek çiyekî bilind e qela li ser e davêjin û bo ku di kesayetiya wan de keramet û şerafet û namûsa Kurda lekedar nebe. Lekedar nebe, xal nekevine ser karekî wiha dikin. Zane yanî wisa hatiye dawiyê lê heta roja îro jî jêderên Îraniyê din jî ku piştre analîz kirine û Kurda jî ew serhildan, ew xîret, ew xîretkêşî, ew qehremaniya Kurda û siwarên Kurda û mîrên weke Emîrxanê Lebzirîn û Evdalxanê Mukrî ku ji menteqa Mukriyan pena xwe aniye bo. Emîrxanê Lebzêrîn bi qehremanî behs dikin. Çi di dengê dengbêja de, çi di beytên çîrokxan û destanbêja de û çi di lêkolînên dîrokî de bi camêrî behsê aliyê Kurd dikin û bi necamêrî jî behsa namerdiya rayedarên dewleta Sefewî û ew kîn û kidûreta leşkerê Sefewiya li hemberî Kurda ku qetliam û tevkujiya çêdikin li ser diaxivin û dinivîsin. Baş e mamosta em hêdî tên dawiya bernameyê pirsek min maye ez pirsê ji te û mamosta Evdî bikim ber bi kurtasî hûn karin bersiv bidin. Ji serhildana kela dimdim derzên ku em bistînin em bigirin jê ji bo roja îro li gor te wê çi bin? Tiştê wê demê şaştiyê ku hatîn kirin. Gor min dersê te em bistînîn Gelo dimdim wekî medresekê bû. Ewelan ya lazim e yekbûne kevît. Yekbûne kevît. Yekbûn ji hemî tiştî muhîmtir e. Eger me yekbûne bît wekî kelo dimdim dê ber xwe de. Û dersê dî jî ciwanên me jêgirtî ne. An ke wek şor goteyê xwe di kelê de tovên gelek keçên me vê govê Wextê zon ku kevne lepê destê dijmin de hez nakin le kepçî de namûsa wan helqa dîmoyê xwe dikujin. Ku li Şingalê jî gelek jina xweş li zinan avêtin. Gelek. Ez biwerim jî eve eve jî ji kelo dimdimî hatî. Û mamosta Evdî rojnamevanek Almanî bû ez bawer dikim got ku pîrekek bi xwe ji wan ê Êzidî li Şingalê ku bi ducan bû. Ema xwe dîsa jî tevlî dicaniya xwe ji zina ravêje ji bo ku nekeve destê van bênamûsên DAIŞ ê însan kuj. Nimûneyên wisa di tarîxa Kurda de pir pir in. Lê weke kek Evdî jî got Kela Dimdim wek xwendingehekê, wek xwendingeheke parastina sinûrên kerameta Kurda dersên mezin dane û ew ders îro em li Şingalê û li Kerkûkê û li Wek dibêjin Kobanê û Efrînê û Qamişlo van ciyan e hemiya dibînin. Lê dersên ku em dikarin ji berxwedana Kela Dimdim bigirîn yek ew e ku xiyanet her tim dawiya wê tune bûne. Rûreşî ye û xisareke mezin dide doza Kurd e. Em xiyanetê li hev nekin. Heta xiyanet çênebû di Kela Dimdim de Kela Dimdim têk neçû. Sane. Kurda şikest nexwarin, Kurd bi ser ketin ema kela herifandin. Mîrasekî Kurda ya arkeologiyê li holê rabû û mêrxasên Kurda, qehremanên Kurda hatine tunekirin. Ya duyê, dersa duyê, eger wê demê di navbera mîrekên Kurda yên ku hebûn, xwedî kela bûn, hevgirtinek heba, Û îro jî eger di navbera hizb û partiyên Kurda yên siyasî hevgirtineke siyasî çêbibe di bin ban û siyê siya Kongreya Netewî de, em ê zû bigehîne daxwazên xwe, meremên xwe, Kurd 400 500 sal e bo serxwebûnê şer dikin. Û eger Kurd yek bin dijmin jî ji bavê xwe bê fêdeya karê. Belê. Hîç wextekê. Hîç wextekê. Cihê ku şervanên Kurd şer bikin ji bo dijmina, ji bo Be'siya, ji bo çepelên Komara Îslamî ya teror û wehşetê, em hevgirtinekê di navbera hev de dirust bikin. Demekê malbatên mezin ên Kurda hebûn, Bedirxanî, Cemîl Paşa, Şemzînî. Vane hevgirtinek di navbera hev de çênekirin, Osmanî û Sefewî û nizanim Rûsa, Qeyseriya, kirin aletên destê xwe û li holê rabûn. Gelo hizb û ehzabên me yên roja îro jî yê wê rê berdewam bikin? Bawer nakim. Ji ber ku niha ew sinûrên manewî di nava Kurda de nemane. Kurd yek in. Keçek ku li Kobaniyê şehîd dikeve, xwe dikuje li hemberî ew destdirêjiya DAIŞ'ê an jî li li Şingalê, ew heta nava Kurdên Xurasanê û Kurdên Ermenistanê û Kurdên Ewropa û Kurdên her çar parçên Kurdistanê wek destanekê tê vegotin. Dibe stran. û stran li ser têne gotin û ew ê bikevin dilê tarîxê. Zane? Dersên mezin em dikarin ji wê bistînin yanî ne tifaqiya me dikare hemû tişta bîne serê me. Yekgirtina me dikare bexteweriya herî mezin bike para me û ew xwezî û hesret û xwestekên bav û kalk û ecdadên me yên berê heta roja îro jî. di dilê me de pengivîne, em dikarîn wana careke din wek dibêjin riha wan di gora de di nava axa sar de şa bikeyn. Yanî bi kurtasî dersê ku em jê bigirin xayintî bû sersebeb ku Kela Dimdimê têk çû û hat peqandin û bi ser nehişt ku serhildana wê bi ser keve û ji bo gelê Kurd bikeve Dûn ke gela faliyetê. şoreşên me jî. Gela şoreşên me têk çû wê xeyana de. Xilas bû înşallah de em rizgar bîn. Lê bi awayê din wek we jî gotî berxwedan û nêzîkbûn û hevgirtin di berxwedana Şengalê û ya Kobanê û ya Rojava bi giştî de tê xuyakirin û. Yanî hingî kurmên darê ji darê bûn pir bûn. Niha jî kurmên darê hene. Lê kêmtir in. Ji ber ku ewên ku antî kurmên darê ne, dermanê dirijîne ser wan kurma û dikujin pir in. Kurd, kurdên kurda hevgirtin çêkiriye, şiyarbûn çêbûye. Û îro wek Fehîmayê jî got hikûmetê, hikûmeta nekarîn şerê DAIŞ'ê bikin. Mûsil bi çar saeta ket destê wan. Reqe her wiha. Hikûmetên ku xwedî hemû desthilatdar û îmkan û silaha bûn, nekarîn li hemberî DAIŞ'ê hovîtiyên wan, hovîtiyên ku di dinyayê de kêm nimûne ne. Heta Moxola jî tiştê wisa nekirine. Neron jî, Hîtlêr jî kêm tiştê wisa kirine. Zane, insana bişawitîne, insana serjê bikey, zaroka bi bikey kebab û ji diyê wan re bişîne. Tiştê wisa di dinyayê de. Ema di vê ewê de, di vê Rojhilata Navîn de Kurd bi şerê DAIŞ'ê re yek. Îspat kirin ku Kurd ne terorîst in, yanî ya duyê meşrûiyeta hereketa siyasî ya Kurda heye ku heta niha jî dibêjin terorîst in. Ya sêyê jî, ya sêyê peyama herî girîng ew e ku hevgirtina Kurda xeyal û planên dewletên dagîrker jî vala xistin. Şervanên Kurd ji Kobanê û Efrînê çûn Kerkûkê û Şingalê şer kirin, pêşmerge jî çûn li Kobanê şer kirin, li ser sinorên destçêkirî yên dewleta Tirkiyê û ya Sûriyê de. Ev peyama herî herî muhîm ya vê serdemê ye ku êdî kurmên darê jî nikarin tiştekî bikin. Ya xala dawiyê ku dixwazim bêjim, niha di Rojhilata Navîn de miletê ku serkêşiya guherandinên pozîtîf û anîna demokrasiyeke nû, dîzayneke nû ji bo Rojhilata Navîn dike, Kurdên Kurdistanê ne, bi taybet di vê navê de jî Kurdên Rojavayê Kurdistanê lê rêza yekê de ber bi pêş ve diçin. Îşela demeke kêm de reqe jî yê bê girtin. Êdî ew fesada DAIŞ'ê ku bo hemû dinyayê tehlike ye heta ber derê û kolanên Ewropaya jî hatine yê bi yek car hişik bibe û yê xilas bibe. Belê spas dikim mamosta. Em ê wek min gotî em hatin dawiya bernameyê gelek pirs hebûn lê wextê ji me hatî veqetandin ber bi dawî hat. Ji bo ku hûn hatin em ji we hemiya spas dikin gotinê wê dawî em bigirin we zehmetî da xwe hûn hatin we stranê li ba xwe bi me parve kirin destê we sax bin saeta we xweş bê em gelek spas dikin gotinê wê dawî ji bo temaşevan me bixwazin tiştekî bêjin kerem kin. Kerem dar bê gotinê dawî serî de spas ji bo hewa em kirîne mêvanê xwe. Çira TV û gotinê min ya dawî ê girtina Kurda dixwazim. Ev heye çi dînî na. Spas. Spas kim ser çava te hatî. Ez jî berî spasiya te dikem, spasiya Çira TV dikem rastî jî spasiya kamerevana Kak Şar dikem. Ev roja xweş çêbû ser Kela Dimdime bi rastî jî ez hêvîdar im Kela Dimdime nehê tecbîrkirin. Kela Dimdime Stenbola Kurda ye û ez vê Remezanê hêvî û daxwaziya xwe ji Xwedê Teala dixwazim ku pêşmergehên me û gerîlayên me YPG û her kesê ku sinûrê Kurdistanê diparêzît Xwedê we biparêzît înşellah. Hêviya me ew e û spas. Spas ser çava hatî. Ez jî her wisa spasiya te dikim bo vî programê wisa dîrokî yê xweş te çêkirî û spasiya hemî kamîrevana dikim bo zehmetan birî. Taybet spasiya Kayşar dikim bo vê zehmetayê birî ev. Pêzanîne ser kelo dimdim cemandî û bo xelkî gelek tişt me ne gulê me şinî zanîn vediguhêzît û spasiya her layekî dikem û gele bi xêr mînin serkeftin serkeftin înşellah heta dawiyê. Ser çava hatî mamosta Evdî spas kim. Gotinek te dawî mikrofon cem te heye ne? Memnûn hem daxwazî vî programê kirin û înşellah em ê her berxwe bidin Şengalê Kobanê ji bîr nekin bila miletê me hemî çavê wan lê bît û rêz û silav bo te û kak Şer û spas memnûn. Ser çava hatî gelek spas dikim. Heta we xweş. Mamoste kak Şer gotinek te dawî. Zor zor spas bo Çira TV ku bi rastî bûye çirayê Xistina roniyê li ser gelek boyerên wiha dîrokî. Ev boyerên wiha vegotina wan, dubare wek dibêjin analîza nasnameya wan dikare hestên me yên netewî, yên milî, yên însanî, wijdanî ji nû ve vejîne û wek axekê ku hişk e dubare av bide û gulên xweş tê de şîn bike û bi rastî Bernama te ku mijarên wiha dike wek dibêjin mijara bernameyê mijarên xwe ciyekî gelek gelek pîroz e. Ev ji ber ku mîrasek e. Ev tiştên wiha mîrasekî dîrokî ne. Bernameyên wiha dikarin 100 salê din jî dubare bibin. Zane yanî tiştê badilhewa niye hema bê û biçe. Zane ev bername ne ji ber ku tarîx e, tefsîr e, tiştê dîrokî ne. Kela Dimdim heta Kurd heye li ser rûyê erdê Kela Dimdim jî hebe. Û îro em dibînîn meselen em Kela Dimdim û berxwedana Kobanê û ya Şingalê didên ber hev. Zane zor zor spasiya we dikem. Gelek tişt jî hebûn. Li ser Kela Dimdim a bi taybetî awayê Kurdistanîbûna wê ku em guhdar bikin û bêjîn lê dem ew qez bû gelek gelek spasiya te dikem Keleş û keyfxweş bûm ku îro însanên wisa hêja Keke Evdî û hevalên xwe hatin û ew herêma Behdînan herêma Colemêrgê deng gihandin dengê xwe yanî dengê Kela Dimdim peyamê wê ji wê herêmê gihandin her çar parçeyên Kurdistanê. Ev li gor min peyamên gelek gelek girîng in. Kurdistanîbûna bûyerekê wek bûyera Kela Dimdim bo me muhîm e ku em îro di bin siya hereketeke siyasî de an jî li hev cuda jî bin bila bibin ema bo armanceke muşterekê hevpar destê xwe bidene destê hev û wiha be em ê sedî sed bi ser bikevîn. Zaten em serketinê hemû dinyayê meşruiyeta hereketa Kurda çi li Bakur, çi li Başûr, çi li Rojava, çi li Rojhelatê Kurdistanê êdî zaniye û wijdana wan hîvîdar in zilhêzên mezin bi wijdan nêzîkî vê meselê bibin û heq û hiqûqeke Kurd 400 sal e jê re şer dikin, 500 sal e jê re qurbaniya didin qebûl bikin ku ew heq yê Kurdan yên meşrû in. Gelek spasiya te jî dikim Keleş Gelek spas, ez jî gelek spas dikim mamosta ji bo ku tu hatî, ji bo ku hûn jî hatin malbata mamosta Evdî ser çava hûn hatin we rengekî xweş da bernameyê wek mamosta Kakşar jî got ser çava hûn hatin. Temaşevanên hêja mixabin wextê me kurt bû hal qasî me karîbû li ser biaxivin hîn pirsê ku me karîbûn bikin li ser Kela Dimdim, berxwedana wê, serhildana wê, serhildan û berxwedana ku qasî du sala li ber xwe dan û domand. Elbet di nava saetek û nîvê de em nikarin hemûyê bînin ziman. Sedemên ku ser têkçûn berxwedana wê têk çû me anî ziman hîn gelek stran jî hebûn li herêmên din, herêmên Sorab taybetî. Ku em bidin gotin lê wext kêm bû. Heta bernameyekî din ez dibêjim bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.